Dem baş bînerên hêja Xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê ji vanê kevê. Tewerê me yê vê xelekê di ser çîrokê ango çîroka kurdî di navbera evro û duhî de di gel mamostayê hêja Esmet Mihemed Bedel çîroknivîs û nivîser. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî ev ê dîdarê. Gelek spas. Eger em behsê destpêkê çîroka kurdî bikin, em dê çawa dest pê kin û ji kîrê dest pê kin? Belê çîrok têgehekî gelek giştî ye. Di gelek forma de xwe dibînitin. Li gel destpêka hebûna mirovî hebûye bi şêwê efsana, bi şêwê çîvanokan. Lê çîroka berê pitir yanî rehendekî efsaneyî hebû. Cudahiya wê digel çîroka ku hunerî ava ku niho tête nivîsîn, çîroka niho girêdayî yanî waqeyê mirovî bi xwe ye yanî girêdayî ew tiştê ku serê mirovî tê nike ew xem û hizr û arişê mirovê vê gavkê û pitir çîrokeka berf waqeyetê ye yanî ne wekî çîroka kevin pitir wekû efsane pitir dîtina mirovî bo berf bo siroştî bo ev rêdanê siroştî hene her her tiştekî xwedavendekî li pişt bo hevrekî di nava yanî ew şêwê efsane wekî efsanê Yonanî wekî efsanê Someriyê kevin yê Iraqî ev şêwe hebû. Bicet nav Kurda jî de xwe ev tiştê wisa hebûye. Yani mesela serhatî hebûne. Hemî gava çîrokbêj hebûne yanî çîrok gotîne. Kerem bêne destpêka çîroka Kurdî yanî ya hunerî ya konî kengî destpêkî de cuda heye yanî dîtinê cuda hene. Hindek bo Mela Mehmûdê Bayezîdî dizivirînin. Sala 1858 Memûzîn Pexşan nivîsî. Piştî 1860 parîkarî li gel konsulê Rosî li Erzeromê Alexander Jaba 40 çîrokê nivîsîn navê Camel Hikayat çap kirin hingî. Ev çîrokê tenê yanî navbeyna Bije folklorî û yanî yanî hindek wekû folklor dane hindek wekû destpêka çîroka kurdî dane. Piştî hingî dê sala 1913 ya bizanim kovara Rojî Kurd li Stenbolê derkeft. Çîrokeka Fuadê Temo lê belav bû lê ew çîrok du helqa du jimara derket piştî tumamiya wê nebû. Hindek ew ê danin destpêka çîroka kurdî. Seyda me behsê destpêka çîrokên an jî çîroka kurdî kir. Te amaje bi wê çendê da ango em çên bêjin Fuadê Temo yekem çîroknivîs bû. Çîroknivîsê Kurd ku heta nike hatiye ew kirin yanî ew jî bo çûnê cida hene. Çunku li Silêmanî jî çîroka Kurd ya destpêkirî lexewma. Endek ew ê danin destpêka çîroka Kurdî çîroka lexewma. Bo çûnê cida ne û heta nike jî yanî veber nebûye ev kêşe her mesela şiwa Doktor Ferhat Pîrbal bo Mela Mehmûdê Bazîdî zivirîne destpêka çîroka Kurdî. Mela Mehmûdê Bayezîdî sala 1880. 1858. 58. Baş e Seyde em wextê behsa yanî çawa vê çîroka he dibêjin gurankarî bi xwe va dît gel pêşkeftinê. A hunerê kurte çîrokê hunereke girêdayî rojnamegeriyê ye, rojnamevaniyê. Yani gel peydabûna rojnamevaniyê ev ê hunerê çîrokê dest pê kir. Çunku ciheke ku gova kovar yan rojname pêdivî nivîsîna ku lê belav bin. Êk ji nivîsînê ku lê belav bin kurte çîrok e. Bo nimûne govara Hawar ew ku li Şamê derket salê sîha. Yani ya Mîr Celadet Bedirxan. Ya Mîr Celadet Bedirxan. Yani Nordîn Zaza û Celadet û çîrokê kurte çîrok li wê rê belav kirîne yanî. Yani bo nimûne heker ew govara nebaye belkî ew çîroke belav nedibûn û netane ew kirin. Yani ew jî qonaxeka giring a çîroka Kurdî. Kurdî ye, Kirmancî bi taybet. Her wisa govara Gelawêj li Silêmaniyê. Yani ew jî yekî bijî qonaxeka giring e bo Wera re çîroka kurdî ye. Bo çî çîroka kurdî bara bitir şîn bo ji derveyê welat? Yanî bo nimûne li Dîmeşqê, li Beyrûtê, li Qahîra, li van van paytexta bêhtir dihate belavekirin ne ku li Kurdistanê. Xwe ev girêdayî kawdanê siyasî ye yanî ew tiştê ku bi serê xelkê gelê Kurd hatî yanî piştî ku Ew. Pêş Kurdistan hatiye parçe kirin û ew serederiya ne ew da rejêma Tirkî ya Kemalîst li gel Kurda kirî û hemî ziman û edebiyat û hemî tişt lê hatiye qedaxekirin. Rewşenbîrê Kurd jî ji derve yanî berhindê Destpêka rojnamevaniya Kurdî jî xwe ji derve bûye li Qahîre sala 1898. Li Qahîre rojname derketiye, li Şamê rojnameyên Kurdî derketîne. Bo nime li Başûr li Bexda derketîne. Yani dest rojname û govar. Tabii Silêmanî jî destpêkê li wê jî. Muhim ew cihê Kurd lê çîrokê werartê de nedîtiye barabtir yanî kem behs bikin. Yani eger em bên destpêkê bes piştî hingî ne di qonaxê piştî hingî de ne ne li Silêmaniyê govara Gelawêj gelek rol dîtiye û salê têr vetirê bo nimûne li Başûr yani em bêjin gelek çunku pêş da çonê baş çêbûyne bo nimûne piştî sala heftê û ew rewşanî çêbû li Başûr. Delîveka baş hatiye peydakirin bo werarat hemî biyavêt rewşenbîrî û hunerî da yek ji wa kurte çîrok. Dibêjin Mîr Celadet 69 çîrok di hewarê de belave kirine. Jimare ez ez nizanim bes ez zanim Mîr Celadet û Nûridîn Zaza jî çîrok li wê re belav kirîne û ew Qonaxa û pê ew çîrok û ew qonaxa pêdivî gelek vekolînê ye jî. Yani ew kesê akademîk pêdivî ser rawistin. Naveroka van çîroka, teknîka van çîroka pitir ser rawistin û û rolê wê diyar kin yani. Mamosta me behsê çîrokê dikir her te behs dikir te digot ew ji rojava hatiye yanî ev wekî hunera he baş e yanî kurda çi mifa ji nûxwaziyê û van van têkistên nû dîtîne? Belê, me got ev huner e, kurte çîrok, ser destê Maupassantê Fransî û Edgar Allan Poe Emrîkî û Çîxofê Rûsî peyda bûye. Ji ber ku ev berheme hatiye wergêran bo zimanê dî, miletê dî jî mifa jê wergirtiye. Êk ji wa kurd yanî. Abdullah Goran berhemê wayê wergêrayî belkî Celadet û Nûrudîn Zaza jî berhemê çunku awa Fransî dizanî. Tila ser edebiyatê Rojava hebû ew çîrok dîtîne. Li bin kartêkirina wa yanî ev huner hatiye nav zimanê Kurdî de ka çawa hatiye nav zimanê Erebî û zimanê Farsî û zimanê Tirkî. Yani ev miletê dî hemiya Ji encamê daxbariya wa edebiyata Rojava biçe çi kurte çîrok bit, roman bit, heta helbesta nû yanî helbesta serbest yanî bo nimûnekî wekî Bedir Şakir Seyab em zanin daxbariya wî T.S. Eliot encamê hindê ye şiara helbesta serbest îna nav edebiyata Erebî de. Bica eva tu dibêjî dirist e yanî Wergêran, Wextê wergêran hebitin nivîser dê itila'ê ser ket edebiyatê dî. Ev dibê çi te mecalê tesîr û teessur ev nabeyna hemî milete de heye. Yanî berê çîrok kesek hebûna wî çîrokbêj bû. Çîrokbêj. Çîrokbêj ne çîroknivîs. Çîrokbêj vêca ew jî wekî bi ereb dibêjin hekewatî. Hekewatî. Hekewatî dihate dîwanê dadrînişt û çîrok digotin. Ew çîrok jî bara bitir Yanî ne ne alav û teknîkên çîrokan nûke bû. Bara bitir efsane û yanî ustûre û tiştê wisa bûn. Ew jî ew jî hunerek e. Ew ê jî teknîkê dixwe hene. Bes şevê efsaneyî ew jî ew jî şiyan bûn her kesekî nebûn. Ew şiyane nebûn. Yanî ew jî şiyaneka vegeranê ya taybet bûn li tek mirova. Demê em çîrokê Hezar şev û şevek dixwînin. Belê Elif Leyla û Leyla. Yani ew jî xwe hunerekî gelek zimanekî ew yanî û û tiştê remzî belkî tê de heye belkî gelek fîlosofa çîrok hatiye bikar înan wekû alavek bo gihandina felsefa xwe. Mitesewufa ev şêwazê şêwazê çîrokê bikar înan kevin şiwa Celaldînê Romî. Yani gelek çîrok bi kar înaye bo gihandina hizir û xwe. Birêka çîrokê. Birêka çîrokê ye. Belê. Hey bin Yeqdaniya ibn Tufeyl meselen, ibn Sîna meselen. Yani feylesofê berê jî gelek şêwazê çîrokê bi kar înaye bo. Vica xwe awa jî yani hunerek hebûye yani teknîkek hebûye. Bes ne ew teknîka vê gavê û ne ew hunerê kurte çîrokê ye ku vê gavê em em bibînin. Yanî heta Ehmedê Xanê û Melayê Cizîrî wa jî. Ewa bice bi şi'r. Bice şi'r bo nimûne yek ji hunerê ku heyn ji destpêkê dastan bûye. Wekû dastana Gilgamêş ku kevintirîn dastan tê te niyasîn heta vê gavê. Xwe çîrok e bes bi şêwazê şi'rê hatiye nivîsîn. Îlyada û Odêse meselen Înîde, Virgilius, Efsanê Farisî, Gulistan ya Sadî Şîrazî yê Mahabharata Hindî ev hemî dastan bûne. Xwe çîrokên wekû me destpêkê gotî çîrok têgehê wê yê giştî. Ne wekî kurtê çîroka hunerî ya ku bi gavê em dinasin. Seyda yanî çîroka kurdî kengê em dikarin bibêjin werar pova dît yan jî bêtir belave bû yan jî çi qonaxa zêrîn heye bo çîroka kurdî? Qonaxa zêrîn bo çîroka kurdî ya ji ve salê hefteya başûr bi şiklekî giştî bes li Behdînan salê heştêya. Pitir berbelav bû. Heger em behsê çîrokê li devera Behdînan bikin. Sala 1960 govarek derket li Bexda Kirmancî navê Ronahî. Seydê Hafiz Qazî derê xist. Ew yekemîn çîroka Kirmancî li Behdînî li wê rê belav bû. Belê Seyda me behsê çîroka Kurdî dikir ka çawa yan jî çi qonaxa zêrîn bo hebû. Te behsê devera Behdînan kir. Em behsê piçekî behsê devera Behdînan bikin. Destpêka bizava rewşenbîrî ya Behdînan gelek ne kevn e. Ew jî bo kawdanê siyasî û ew diziviridin. Sala 1960 ê Seyde Hafiz Qazî govareka Kirmancî li Bexda derê xist navê Ronahî. 11 jimare jê derê xistin. Vaya jimara da çîrokeka Kurdî lê belav bo navê serhatiyek ya çîroknivîsekê xelkê Duhokê navê Salih Ruşdî navî. Ew tê de heger em dîv biçin yanî ev dê bide destpêk bo çîroka Kurdiya li devera Behdînan. Piştî hingî dêne salêt hefteya. Salêt hefteya. Heftê heta heştê. Sala heftê heta 74ê wextê mufawzat û aştî keftiye deverê û û azadî baştir lê hatî û velivînek kefte bi zava rewşenbîrî. Bo nimûne Seydayê Bedirxan Sindî govarek derê xist çiya Kirmancî. Sendîka hûn mamostaya li Duhokê belavokek derê xist. Tu wê belavokê de hindek çîrokê Kurdî belav bûn. Seyda Reşîd Findî. Yani zimanê zimanê Kurdî ne qedexe bû? Sala heftê heta heftê û çarê ne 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 qedexe bû. Mufawzat bû navbeyna zava Kurdî û hikûmeta Iraqê. Ne. Bo bû piştî sala heftê û çarê bo şer. Bes tu wa sala da hemî tişt azadî bû. Medrese bûne Kurdî Kurdî vêrê me Kurdî xwand. Evê te ew dî kir, yanî te tesîr kir. Salê hefteya kitomatê çîroknivîsa peyda bûn. Hindek kitêb derketin navbeyna serhatiyê û kurte çîrokê. Wekî komela çîrokek derket salê nizanim 72 73 çîrokê Kirmancî navê kitêbê Elî Neqşebendî belav kir. Seydayê Emînê Osman rehmetî kitêbek çap kir ew temsîlî bûn evê ku bo radyoya Kurdî li Bexda amade dikirin navê Nan û Jiyan. Yani kerem weko destpêka çîroka Kurdî li bêrê em dê va danin. Yani çîrok bû bikirine drama. A. Heta em digihine sala 79ê ku yekemîn komala Kurd çîroka hunerî Belav bûy ya Seydayê Îbrahîm Selman navê komela wî jî Komir ew tête danan yanî wekû wekû destpêk. Salê teştiya da biçe gelek komela çîrok derketin. Seyda Enwer Mihemed Tahir, Seydayê Nizar Mihemed Seîd, Celal Mistefa yani gelek gelek payengî ew hebû kî bêjî dar teqafa neşir Kurdî hebû li Bexda ser Wezareta Roşenbîra Iraqê govar hebûn govara Karwan li Hewlêrê derkeft beyan û roşenbîrî nû li Bexda derdkeftin ev biyavek borcê cerîda rojnama hawkarî hebû heftiyan li Bexda derdkeft ev biyavek bû ku nivîserê Kurd li vêrê jî. Berhemê xwe lê çap bikit. Nava berhema de gelek kurte çîrok hatine belav kirin. Seyda em çend bêjin du handerên serekî yê ku bûne piştevan bo belavebûna çîroka kurdî yek jê rojnamevanî bû û ya dîtir Yeketiya Nivîsera bû. Yeketiya Nivîsera rêka ew kor û semînarê hatine kirin. Ew jî delîvek bû ku çîrok lê bêne xwendin û her wisa lêkolîn li ser çîrokê bête kirin. Yani salê teştiya de gelek cara kor û semînar hatine kirin. Bo nimûne komela çîrokek da derkevin. Mesela Kerîm Biyanî mesela bîra min tê. Ew semînar dan ser çîroka mesela. Biraderê me gelek hebûn. Mihemed Selîm Siwarî çîrok nivîs du sê du mecmuayê du hingî derketin. Her komela çîrokek derkevbaye yan gelek cara wekû çîrok jî belav biba. Hebûn nivîserêt me li ser vekolîn ser çê dikirin û dikirine semînar û li êketiya nivîsera pêşkêş dikirin. Helbet ev e piştevan û harîkar bû ku bo nivîserî jî û bo pitir belavbûna evî hunerî jî li nik xwendevay. Nûke xwedê vêca em bên behsê nûke bikin yanî çîroka kurdî nûkeya çawa ye? Nûke çîroka kurdî gelek çîrok nivîsî me ez bînim sist bûne li belavkirinê yanî hin wekî berê nanivîsin. Gencê niyê derketîn çîrokê dinivîsin. Ew hîviyekê bo me çêdikit ku çîroka kurdî berdewam bibitin û pêş bikevitin. Ew çê sedem e çîroknivîs yanî çîrokê dîr ketîn yan jî kêm kêm berhem bibin. Belko kawdanê siyasî bin, belko kawdanê aborî bin, belko wekû bêhêvîbûnekê bitilnik wa ku bibînin ew tiştê ew dinivîsin kêm tête xwendin yan kartêkirina wê li nik xwendevayê li nik civakî kêm e. Berhindê wekî sistiyek û wekû bêhêvîbûnekê li nik hindek biradera çêkirî nivîsîn wa kêm bûyne. Her çende ez dibînim ku mirov wextê berhemekê binivîsit berhemekê dahênanê yanî Pêşî mirov bi xwe dinivîsit. Yanî mirov wekî hezeka xwe ya deronî têr dikitin. Berendê mirovî wextê li demê nivîsînê hin taş hindê nîne ku belav bibe bête xwendin mirov pêşiyê bi xwe dinivîsit. Seyda em dê piçekî behsa serbora cenabê te jî bikin piştî navbirekî û em dê zifir. Seyda em hinekî behsê serbora te bikin piya vê çîrokê de. Serbora min a çîrokê zivirta salê heştê ya. Salê heştê ya min weko her bara pitirî nivîsera destpêka xwe pişarê dest pê dike. Me hinde şar nivîsîn, hindek min belav jî kirin. Bes pitir piştî hingê min xwe di biya vê çîrokê de dît. Min dixwandin kitêb û çîrok û roman û dixwandin. Pitir min biya vê çîrok. Yekemîn çîrok min belav kirî li rojname bi zaf hebû sala 1990. Li kîrê derdiket? Li Bexda. Kirmancî bû hemî. Piştî hingî salê nota serbora min a çîrokê Piter pêş ket. Piter min nivîsîn heta sala not û şeşê yekemîn komela çîroka xwe min çap kirî li Duhokê. Navê daketin û ew govar û rojnamê me heyîn peyvê, raman, karwan Me belavit kirin kurte çîrok û berdewam yanî hêdî hêdî Te çend komê çîrokan? Komela çîrok ew daketin sala not û şeşê, sala not û nehê komeleka dî min çap kir ji dest dane xewnan. Sala 2007 komeleka dî xewneka binefşî me çap kir. Piştî hingî 2013 komeleka dî sema û jivanekê neçavere kir. Çar komelê çîroka min ê tên gel romanekî sala 2005. Yanî te pênc pirtûkê çap kirî hene. Te çi yanî te çi feyde yan jî te çi mifa ji serborên kevn yan jî wa çîrokên kevn te girtin yan jî te çawa şiya meselen em bêjin fliklor yan jî dastan te çawa şiya mifayekî jê bînî û tu tewzîf bike çîrokê xwe. Belê. Serekaniyeka giring ya Bo ku mirov mifay jê wergirit bo hunerê kurdeçîrokê ew folklor e. Min tinde çîrokê xwe de min fayde jê wergirtî. Yani çîrokê çîroka folkloriya kevin min înay weko şiklekî hêma min kar înay weko dubare dariştin şêwazekî teknîkênî min ew hewle daye tinde çîrokê xwe de. Bo min çîrokek min hay Teyrê Dewletê. Min mifaş efsana Teyrê Dewletê girtî. Teyrê Dewletê. A, ew hebû çîroka Kurdiya kevin de. Bes min viyay têgî tiştê hizreka nî bigehînim wê çîrokê de. Seyda çîrok yanî bo çî pîte pê nahête dan yan jî bo çî mehrecan bo nîne yan jî xelat yanî Mehrecan Caran hebûne wekî bi Milteqa El Qissa dîdarê çîrokê sala 2010ê li Helepçe dîdareke wisa hate kirin me pişikdarî tê da kir. Çarçovê ew festivalê têne kirin. Bo nimûne festivala Rewşenbîra Yekîtiya Nivîserê Kurd Duhokê kirin her sal. Biyavek bo çîrokê jî tê de hebû. Berî heyamekê li Hewlêrê tiştekî wisa hate kirin. Biyavek bo çîrok. Yani ev Duhokê yan jî devera Badînan ya kêm e an nîne? Nika nîne ew festivalê roşenbîrî nika nehatiye kirin ev çend sal e. Ew jî helbet bo piştevanî hikme çunku mixabinî li demê qeyranek çêdibit li def me. Yekemîn tiştê ku Birîna harîkariyê jê digirit layanê rewşenbîrî ye. Yani qurbanê êkê. A, qurbanê êkê rewşenbîrî ne kitêb têne çapkirin, kovar dirawestin, bi zayvet rewşenbîrî hunerî hemî dirawestin. Yani ev êkemîn bite qurban yani bo ew qeyranê darey têne dikirin. Ev jî cihê mixabinî ye rastî. Te cara pişikdar bûyî meselen hindek mehrecan yan festîval de ev ê xelata bexşînin. Te cara muşareke yan jî beşdarî tê de kiriye? Min beşdarî kir li Festivala Galawêş ya berî salekê min xelat bir. Wekî dî li carekê li Diyarbekir me pişikdarî kir, me semînarek pêşkêş kir ser çîroka Kurdî. Rojanê wêjeyî ku li Diyarbekirê hatibû kirin salê 2000 û Xwedê bîra me 2004 5 Seyda tu bû mawekî tu ji dervayî welat jiyayî li Brîtanya ke ez xelet nebim. Te çi yani te mifayek ji wê rê jî neanînaye? Belê cîhaneka diye. Kalçerekê diye. Wekû ziman me fayde kir, wekû têkelî, wekû gelek cara me li ser demokrasiyê xwandiye, me li ser azadiyê xwandiye, bes em tê de nejiyayne. Bica ew wekî vê jî biyavek bû min wî delîvek bû ku tu wî tu miayşe bikî yani tu tê de bijî. Tu tu bibînî rojane ew tiştê ku tu dixwînî tu tê de bijî yani. Yani ew kartêkirineka mezin gelek mezin mirovî dike. Wekî muqarenekî yan jî berawerdiyekî nivîskarek yan jî çîroknivîsekî îngilîz gel êkî kurd tu çawa dibînî? Axir edebiyata îngilîzî gelek edebiyateka Yani bu belkî ne gelek kevin bit bo nimûne wekî ya ereba. Yani ereba bû 1400 sala bo nimûne zifretin kevintir jî. Edebiyata İngilizce ne gelek kevin e bes ji ber ku hemî gava îstîqrareke civakê İngilîzî de hebûye xwendeva hebûye û giringî planê hunerî û hatiye dan û rewşenbîrî. Berendê û giringî bi wan nivîsera jî hatiye dan û wa wî berhemê edebî hatiye dan. Yani bo nimûne Corin Wilson behsê romanê diketin, romana îngilîzî. Serdemekî da geşe kir wextê ku dibêjitin miletê îngilîz hemû bû miletekî xwendeva. Colin Wilson ew ê xudanê pertoka Ella Kitêbek hay hunerê romanê fenê riwaya. Ella Muntemi. Ella Muntemi belê. Belê. Yani bîştin miletê Brîtanî bo miletekî xwendevana yani hemî bo hemî bûne xwend yani xwendevan bûn xwendevan ne ku tu zanin xwînin binivîsin. Kitêb xwîn bûn yani. Yani jê tê têgehişt. Belê. Yani ew ê ku kitêba dixwînin. Bîje çi gava miletek holê bête he Edebiyata wê dê pêş kevit. Nivîserek heger kitêbekê çap biket, kitêba wî jimarêt berfireh bête firotin û bête xwandin, ev dê bite handan bo wî jî pitir berhem. Bête wergêran jî. Û bête wergêran jî. Seyda te behsê wergêranê jî kir ez dibêjim. Te hindek tiştên îngilîzî înanîne kurdî? Min wergeran berî nike jî kevin jî tiştê ji erebî min gelek yê wergeran çi têkstê çîroka bin, şiara bin, lêkolîn bin. Ew delîva bo me çi bû ku em li Brîtanya bijîn harîkarek bû ku em heta radekî fêrî îngilîziyê bibin û em mifayîş xwendina berhemê îngilîzî bikin yanî ku tu berhemekê wergeray bixwînî yan tu îngilîzî bixwînî ferq e. Min hewlêt wergeranê tenî zimanê îngilîzî nika ez wê hewlê didim. Em hêvîdar in. Duka te çi ser tu yani domahik yan jî Domahik ber pirtoka Siddhartha romaneka Herman Hesse ye. Min ew wergera ser zimanê Kurdî. Ketiyet pirtûkxane dan hêşta? Ne. Ne hêşta çap nebûye. Eger laneke çap. Proje te edebî ye? Belê. Seyda we behsê Herman Hesse dikir. Yani hindek Nivîser yan jî çîroknivîsên berniyaz hebûn mesela yan jî bandora wan li ser te hebû demê tu çîrokê dinivîsî? Xwendin mirovî dikete nivîser. Her ji destpêkê jî me eger kitêb nexwendibane me nedizanî em du rêza diriz binivîsin. Bi hindê xwendina barabtir edebiyata cîhanî. Yani xwendina romanê Gabriel Garcia Marquez û Kazantzaki û romanê Erebî yê wekî Abdurrahman Munîf yê wekî Henamî ne. Eva wel me kiriye ku hem heş xwendinê bikin û hem heş nivîsînê bikin. Yani edebiyata cîhanî min yani berdewam me dixwend salê heştêya. Berdewam em û vê gavê jî. Yani ew heza xwendinê hêşta Heza xwendinê min hêşta may û ez Rojane eger mirov tiştekî nexwînê her wekî tiştek ji mirovî kê. Seyda em di encam da yanî em çên bêjin vê vê yanî vê heqîqeta ha bêjin. Gelo me Kurda me evroke me çîrok çîrokek heye yan jî kurte çîrokek heye bişêt hevrikiyet gel çîrokên cîhanê biket? Me ew çîroka ya hey. Belê ew delîve heye bo berbelavbûna wê çîrokê û çapkirina wê û wergêrana wê bo zimanê dî û yanî ku belav bibit ew delîve me nîne. Ber ku kiyanekî siyasî wî şiklî me nîne yanî girîngiyê pê bidit. Dezgehê me yê rewşenbîrê hikûmeta herêmê çi vî dewrî bikin. Ne bes biya vê çîrokê de hemî biya vê diyet rewşenbîrî de. Ez bawer dikim me çîroka heya li astê çîroka cîhanî. Me heye. Me ya heye. Hemî alav û teknîkê xwe? Me ya heye ew çîroke. Çunku ez bo jî dibêjim yanî ez ji zanebûn we dibêjim. Ên çîroka cîhana çîroka biyanî jî min xwendiye û çîroka kurdî jî ez dixwînim ez zanim wekî wê hevberkirinê bikem yanî. Ez ya hey. Bes Çend biyavê xwe dîtiye bo belavbûnê û bo çapkirinê û bo wergêranê, taybet wergêran. Yanî çîroka kurdî şansê xwe nedîtiye di wergêranê de. Şansê xwe nedîtiye ne. Edebiyata kurdî bi şiklekî giştî. Yanî hema kêmatî pişîte erebî. Yanî heta hedekî hindekî tercüme bûyne erebî. Tercüme bûyne. Tercüme bûyne erebî û gelek yanî rexnegirêt Iraqiyêt ereb bi lêkolînê ser dikirîn yanî. Seyda te tu wekî nivîser yan jî bora bi tir te çi asteng didîtin pêşiya xwe de wextê te dinivîsî te çi çi le yanî yanî çapê yan jî nivîsînê yan jî kewdana yan jî sansorê te yanî te gazin te ji çi heye? Sansor ez ez neşêm behsî sansorê bikim çunku san Ew biyave me heye ku em binivîsin wekû sansor çunku nivîser nivîsînî bi xwe nivîsîna edebî bi xwe nivîsîneka ne bi zimanekî êkserê mubaşir tête belav nivîsîn. Yani tu tiştê lanê hunerî wê tiştê te vê tu bêjî tu tu bi teknîka hunerî wisa lê bikî ku Bi şiklekî ciwan bigehînî û bê ku yanî û ew sansora jî me bi wî şiklî li vêrê nîne yanî. Sansor çawa ye hey sansor mirov xwe ewilî sansorê ser tekstê xwe ye. Tu yek ji wa kesan tu we diket sansora Civak xwe ta sansora ser tekstî, deselat sansora ser tekstî. Bes nivîserê dahêner ew e ku Derbas kit yanî. Nivîserê me li vêrê. Nivîserê me azad e? Nivîserê me anî zanî tu neşê çi tiştî rehayî bêjî ku azad e an ne azad e. Bes ez dibêjim nivîser û rewşenbîr bi şiklekê giştî divêt yê azad bit. Yanî azad bi çawa ne dîf ne dîf dîfketiyê Layenekî îdeolojiyekê yanî çi çarçovan bit. Divê çarçova derbas kit. Yanî her tiştekî hebit dîtina wî ya azad ku ew jî yanî ew jî tena yanî. Yanî ne li dîv weko berjewendiyekê yan tirsekê yan jî îxraekê bo çûna xwe bêjtin. Ne. Divê yanî ew rastiya ku wî bawerî pê hey. Ew ê rastiyê bêjtin. Heta çi rade dê şêt belkî kêm nivîser hebin an kêm rewşenbîr hebin şêne vê. Mel vêrê mel duhokê ew rewşenbîr heye wisa yan jî ew çîroknivîs heye yê ku ji dervayê hemî qaliba. Nivîsin nivîsin ji dervayê qaliba bes pêçin teknîkê. Teknîka wisa pêçin ku belkî gelek cara her xwendevan hemî xwendevan neşên Wê nameyê wergirt, wê peyamê wergirt. Çîroka Kurdî yanî bi giştî yeke ev dibît ev domahêk pirsyar ez dikim. Boçî ruha yanî ruha çîrokê xwe şi'rê jî xilas nebûye? Axir hunerê kurteçîrokê hunerekî nêzîkî şi'rê ye. Yani hev yani nêzîk boneka hey nabêne hev tiştê hev pişkeyî nabêne hunerê kurteçîrokê û şi'rê ji layê zimanî ve. Ji layê zimanî ve, ji layê derbirîna yanî gelek cara çîrokê de tu wêneyê şi'rî mirov dibînitin. Di çîrokekê xwînî wêneyê şi'riyê tê de. Berhindê yanî nêzîktirîn hunerê edebî, edebiyatê, pexşankî yê ku nêzîkî şi'rê kurte çîrok e. Taybet çîroka gelek kurt. Yani çunku cî çîrok kurt bitin, pitir zimanekê çir bi kar tînitin. Zimanê çir jî êk sexletê Qisa qesîre cidden heye vê ca. Qisa qesîre cidden wekî hay an uqsosa dibêjinê e. Kurdî jî dibêjinê kurtî li çîrok yan çîroka gelek kurt. Kin çîrok gelek nav bo têne dîtin. Ev hunerê jî li me bi hindek birader nivîsin. Ez xwe jî hem nav komalek min de çîrokê tu saet heyn. Komaleka çîroka vegavê min ya hey amade ew ev corê çîrokê bi ser çap nebûye. Li ser wextê hêrişa DAIŞ ser wî babetî min hemî nivîsîne. Min belav jî nekirîne. Bin kartêkirina wî wê rodana mezin min ew çîrokê gelek kurt nivîsîn. Bel. Mamosta ez zor zor spasiya te dikim ku tu vê xelekê beşdar bû gel me. Ez jî gelek gelek spas bo kanalê Badînan û bo bernameyê te birêz. Bînerên hêja spas bo Pertûkxane û Qehwexana Rewşenbîr Yaqûbahan û spas bo hewe jî ku li me temaşe kir heta civanek dîtir bimînin şad û bextewar.